Silav û rêz hevalên hêja ev demê hewe baş bîtin. Hevalên hêja ev roke salroja ji dayikbûna Mela Mistefa Barzanî ye. Partî zor bangeşê dike dibêjît Mela Mistefa mirovekê şoreşgir bû, mirovekê niştîmanperwer bû, mirovekê rastgor bû, mirovekê dadperwer bû. Em hemiyê li ser rêbaza Mela Mistefayî. Li vê rê divêt em hizir tê de bikin aya ev gotina vê gavê mesûlên partî dibêjin rast e li ser rêbaza Mela Mistefayî ne yan jî rêbaza Mela Mistefayî ladayne. Divêt em vegeriyêne ser mêjûa Mela Mistefayî ka aya Mela Mistefa ev muwasfata li dev hebûne vê partiyê reklamê bo diket yan jî propagande ne û ji bo ciwankirina rûyê wî û tiştekî dî heyet heqîqetê de. Ama nayên vegerîne ser mijwa Mala Mistefayê. Mala Mistefa bi xwe hîç nebû yanî ne mirovekî şoreşgir bû, ne mirovekî niştîmanperwer bû, ne mirovekî rastgo bû û ne mirovekî dadperwer bû. Vêrê divêt bizanîn Mala Mistefa ka dibîte şoreşgir yan jî ne. Bo nimûne partî em hatîne ser re'ya we Mala Mistefa me jî dana şoreşgir e. Sibayî konferanseke li Ewropa li Amerîka hate kirin li jêr navê şoreşgirên miletan. Her miletek çû Erşîfê şoreşgêrê xwe, kar û xebat û çalakiyêt wî hemî bi pertûk û bi delîl birine wî konferansî demê pisyar lê hatine kirin, cewaba xwe dan. Dûr hate dûra me Kurda û pisyar li me hate kirin. Pisyara yekî got aya ji layê komelatî ve Mela Mistefayî çend xêzan hebûn? Em dibînin çar xêzan hebûn. Du, ji rûyê darayî ve jiyana wî ya çawa bû? Ya wî û xêzanêt wî û kurên wî û kes û karêt wî. Em dibînin wila li Îranê bû û li Kerec bû 100 vîla hebûn. Xala sê dibîş meselen pertûkek, rêbazek, tiştek nivîsîn wek hindek qaîde û hindek yasa li pişt xwe hêlayne ku parta wî berdewamiyê van yasa bidete li ser vî xetî de dibînin. Nexêr wila hîç pertûkek û hîç nivîsanek û heta hîç têkêstek jî li pişt xwe nehêlaye. Ya çarê dibîj navê parta wî çi bû meselen? Em jî navê parta wî Demokratîk Kurdistan bû. Aya ew xelkê li gel ciya şiya rexnê lê bigirîtin dibîjin nexêr her kesekî rexne lê girt ba sizayê rexnegirtinê li Mela Mistefayê kuştin bû. Ya pêncê meselen got dîma hîkê ev şoreşgirê hewe li kî ve wefat kir aya hate zîndankirin aya ji layê dagîrkerî ve hate îdamkirin û tîrorkirin dibîne nexêr ne carekê hate birîndarkirin û ne hate tîrorkirin û ne hatiye girtin li Amerîka di baştirîn xestexane ve mir yani rêveberê wî konferansî û miletên dîn biyanî dê bi me kenekenî yani eger em vê heqîqeta Mela Mistefayî بۆ خەلکی بدەینە دیارکردن و بژنی ئەف مواسفەتە بوون الدەف شۆڕشگرمە یعنی دەبیتە گاڵتەجاری و دەبیتە جێ سەرسوڕمانێ الدەف خەلکی ڕەنگە حاشا خەلک تف و نەعلەتا ژین مە بکە بیشت ئەڤە نە شۆڕشگر بوو هیندی بکەتین ئەڤە بازرگانێک بوو بناوێ قەزیە هەوا قەومی و چەتەیەک بوو چونکە ئەوی کەسێ وسا مواسفات دەف هەبن ئەڤە نابیتە شۆڕشگر نابیت تو ئیعلانا شۆڕشی بکەی بژێ شۆڕشگرم و تە چار ژن هەبن و پارتا تە بخو تو ناوی دیموکراتی بڤکەی 77 ساڵە تو کوڕێ خو حکمی لە وێ پارتێ بکەن و مەجالی نەدەنە کەسێکی دیکۆ بێت سەرۆکاتیا وێ پارتێ بکەتن. خاڵا دیکو مڤت ئەس لێ باس بکەم مەلا مستەفا بخۆ یعنی بانگەشەت کرد وەکیت گوتی ئەس شۆڕشگرم و هات سەیداوا سۆت و هات بریفکا سۆت و ماڵا حەمەد شێروانی هەشنەه کوڕۆڤە خڕێک برن ڕەمی کرن ماڵا فاخر مێرگەسۆری خڕەمی کرن. مارگرێت یەکەم کچا پێشمەرگە بوو کو چوی گەل پێشمەرگا مەڵا مستەفای دەست درێژیا سیکسی کرە سەر و دمایکێ مارگرێت تیرۆر کرد. دەوێت خەلکێ مە ڤان حەقیقەتا بزانیتن جکو پارتی بخو مێژوویا شێواندی و یەتێن پڕوپاکەندێت کەن و ئعلامات لەپیدا و پارەیەت لەپیدا و دام و دەزگایت حکومیت لەپیدا یەتێن هەمی قواتە خو کە مەڵا مستەفای وا نیشان بدەن کە ئەڤە موعجیزە بوو مروڤەکی گەلەکی پاقژ و دەستپاک بوو لێت حەقیقەت دا مەڵا مستەفا هەمبانەکا ڤالا ژی بوو. ئەم ڤەگەرینە سەر ڤگاڤێ ژیانا باژەری کە پارتیش چۆی هاتیە تێت ناف باژەری دا پارتیەکی دەسیت بژیت ئەز سەر ڕێبازا مەڵا مستەفای پارتیەکی دەهمەن پیسیت بژیت ئەز سەر ڕێبازا مەڵا مستەفای پارتیەکی خاین ژیکت بژیت سەر ڕێبازا مەڵا مستەفای و پارتیەکی درەوین و زاڵم ژیکت بژیت ئەز سەر ڕێبازا مەڵا مستەفای بەلێ ئەڤ هەمین ڕاستیت بژن ئەv پارتی درەوین ژی بیتن و ئەvê دزیکەر ژی بیتن و ئەvê خاین ژی بیتن و ئەvê دەهمەن پیس ژی بیتن و ئەvê زاڵم ژی بیت هەمیل سەر ڕێبازا مەڵا مستەفای چونکو مەڵا مستەفا بخۆ داهێنەرێ ڤان خرابیا بوو مەڵا مستەفای بخۆ ئەف مواصفات ال دەف بوون جا ji ber هندی ئەف ئەدەبیاتێت وی یت بۆ کوڕێت وی و بەرپرسێت ویت پارتیمان و ڤگاوی کادرێت وی ژی لەسەر هەمان. Van bîr û bawerê Mela Mistefayê çin ku fe'lî Mela Mistefayê evel çiyay derheqê xelkî de kirîne û xiyanet kiriye û direw kirîne û pare dizîne û zulm li xelkî kiriye û dehmenpîsî jî kiriye. Yanî li Rojhelatê Kurdistanê ku Parta Demokrata Kurdistanê Mela Mistefa digel pasdarên Îranê hicûm kire ser wê partê û Mesûd Barzanî hicûm kire ser wê partê û dîmayekî Mesûd Barzanî her berdewam da wê rêbaza bavê xwe ku hicûmê bikete ser Parta Demokrata Îranê û Mala Aware û Silêman Muînî hemî tîror kirin û radestî termêt wan radestî rejêma Îranê kirin û li Şino, Mihabat û bajarên Kurdistanê termêt wan helawîstin. Ev heqîqeteke kes neşêtin ji vê heqîqetê birevît. Ji eva vê gavê partî propagandê bû diketin xaseten vî cîlê vê gavê evê malî dawî ser dozarê de birayên hêja xişkên hêja bizanin û baştir dîvçûnê ser bikin. Mela Mistefa ew kese nebû ke partî têd bijîtin mirovekê destpak bû mirovekê rastgo bû. Belê ev vê gavê hînç mesûlê partî dibînin. Direw û xiyanet û zulm û dehmenpîsî. Belê Mela Mistefayê bi xwe ev tişteyê dikirîn. Kes neşêtin haşatiyê ji vî tiştî biketin. Çunku Mela Mistefa bi xwe himbaneka vala bû. Mesela eger vê gavê çine ser jiyana cîvaray meselen cîvara ji bo miletê xwe hate girtin û hate tîror kirin. Mandela 27 sala bo miletê xwe ma zîndanê ve. Gandî sera miletê xwe hate tîror kirin. Belê Mela Mistefa hîç nebû. Vê gavê jî partî propagandê diket bijît mala Barzanî û eger mala Barzanî nebîtin dê gurg mexot û haşa dê şeref û namî same çîtin. Belê eger tu sekê mêjûyê xirekê de sekê 46 heta vê gavê di aîla mala Mistefayê de yek şehîd nîne. Çawa meselen binemalek bêt xelkê xirekê parêzîtin û kewadirê partî reklamê bû dikin û wê navxwe malê de hîç şehîdek nebîtin. Ev ya diyar e ku fişe û hîç asl û esas bû nîne. Belê divêt xelkê me van heqîqeta bizanît ku Mela Mistefa himbaneka vala bû, Mela Mistefa dahênerê van xirabî û van karên pîs e. Ev mêjûwa bû Mela Mistefayê tête nivîsîn, hîç asl û esas bû nîne, rojekê li partî ser desthilatê nemînîtin, xelkek dê zorê diaxivîtin û dê şehdeyê detin û dê heqîqeta vî Mela Mistefayê bû hebîş wekî behsî meselen li ser hikmî mêjûweka ciwan bû Sedamî dinivîsa û şan û balê wî da daw dikire zeîmê Umm el Erebiye û û me dît çi diktator û çi zalim ji der çû. Piştî 2003 ser hikmî jî ketî dehan vîdyo dehan xelk hatin axiftin û behsî zulm û sitema mala Sedamî û kur û neviyê wî kirin. Calvêrê jî aha partî jî dê heman bi derdî çîtin wextê li ser hikmî nemîn û mala Mistefa dê baştir bû xelkî diyar bî ke çend mirovekî pîs bû, çend mirovekî xayîn bû, çend mirovekî heramxor bû, çend mirovekî direwker bû, çend mirovek bû ku ticaret bi qeziya Kurdî dikir. Ca hêvîdar im baştir tê de hizir bikin ev mêjûwa partî nivîsay rastî nîne û me jî hêvî dixwastin ku Mela Mistefa wekî Mandelay ba, mirovekê rastgo ba, mirovekê destpak ba, mirovekê niştîmanperwer ba, belê wisa nederket. Yan jî meselen wekî Cîvaray ba, yan jî wekî Gandî ba. Belê berû va jî van derket ku mêjûweka pirrî zulm û sitem û xiyanet û direw û te'dayî û dehmenpîsî he wekî behsiya û û qezafî û zor dîktatorên dî. Li serkê vê gavê li jiyana bajêr de ku partî bangeşe dike bîşt em demokratî Kurdistanîn. Parta Demokrata Kurdistanê ne. Yek newirê rexne kin Mesûd Barzanî bî. Gel fermo yek kadrê partî bila bêjit Mesûd Barzanî 12 salê serokatiya xwe herêmê de mirovek bû kêr nehat. Gendelî li bin destê wî hate kirin û caş û misteşar hatin bûne piladar û ewdî. Xwe Mesûd Barzanî serokê herêmê bû. 12 sal hakem ji 2005 hesab bikin heta 2017. Aya partiyek çi divê rexnê bigirîtin? Xwe ve sîstemê demokratî de helal e. Yanî nabîn muhasebate bigirîn tu di bin sîstemekî demokratî de bî tu bijî ev seroke bi kêr nehat. Belam te heta hetkem yek partî bigirît Erbilê de vê axivnê bijîtin. Yek partî bigirî Duhokê de vê axivnê bijîtin. Sizayê wî zîndan e û lêdan e û renge di vê gavê eger fişara Ewropa Amerîka nebît ku tîror jî bikin. Li çendîn kes ku sera van rexna li dervey partî ku ev rexne li Mesûd Barzanî gitine hatîne tîror kirin. Ji hêvîdar im baştir tê de hizir bikin. Ev binemala tenha ticaretê bi qeziya Kurdî diket û çetene û niştîman û yasa û rêsa hîç li defana nîne. Ji ku vê gavê hemî jî bangeşê dikin bijin em ê ser rêbaza mala Mistefayî. Her ji ferraşê partî bigire heta Serokê herêmê bigire û serokê partî bigire. Xirê bijin em ê ser rêbaza Mala Mistefayî. Hemî jî mirovê diz û xayîn û xwefiroş û dehmen pîs û û zalim jê derketin. Rêz bû hindek kesa ku tiblê destan ayne hejmartin. Yani ji ber hejikirinan bû miletî û netêgehiştinan ku ev partî parteka stemkar e û xayîn e. Hêşta negehiştine wê rastiyê nav wê partiyê de bin. Hinek mirov nav de hene yanî mirov neşêtin ku bi kullî bijîtin hemî xirab in. Belam zorbey hera zor em şên bijîn 95 sedê 98 sedê. Çi muwasfateka xirab e, çi pîsxoriyeka heye yê.